Tevgera Hîlala Zêrîn bi armanca piştgiriya berxwedana li Bendava Tişrînê û silavkirina berxwedana Qesedê amadekariya vekirina pêşengeheke wêneyan dike. Berxwedana gel û şervanên Qesedê a li Bendava Tişrînê bênavber û bi israr dewam dike. Tevgera Hîlala Zêrîn da ku piştgiriyê bide berxwedana li bendavê, dest bi amadekariyên vekirina pêşengeheke wêneyan kir. Dê di pêşengehê de heşt wênexêz tabloyan xêz bikin û di tabloyên xwe de berxwedana şervan û gel a li Bendava Tişrînê bidin naskirin. Her wiha dê di pêşengehê de 16 tablo hebin û li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê were vekirin. عندنا فعالية هي معرض للفن التشكيلي يضم العنصر. Îro em amadekariya pêşengeheke wênexêziyê dikin. Di pêşengehê de heşt wênexêz yên ji kantona Tebqa û Reqayê hene. Pêşengeh ji bo piştgiriya şervanên Qesedê û berxwedana li Bendava Tişrînê dê were vekirin. Her wênexêzek dê du tabloyan yan jî zêdetir xêz bikin. Pêşengeh dê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê were vekirin. Em ê biriya tabloyan xwe berxwedana li Bendava Tişrînê bidin naskirin û piştgiriya şervanan bikin. Bi giştî di pêşengehê de dê 16 tablo werin xêzkirin. طبعا بالنسبة للوحات عدد اللوحات 16 لوحة.